Berêz Ebdurrehman Cezayirî serkirde li dewleta yasa payekê rasta xwe dê ji Bexdayê digel me dabit. Berêz Ebdurrehman gelek spas ku hîn digel me dane. Nêvbera du aliyan de piştgîriya bereya muqawemeyê weke êdî hêza ku hîn xwe nizîk dibînin li beramberî taybetî jî fermiya nava dewleta Iraqê ji aliyê hikûmetê ve dûrxistina Iraqê ji bazineya şer. Hîn weke dewleta yasa çawa serederiyê digel vê rewşê dikin di nava Iraqê de? Careke din silav ji bo we û ji bo cemawerên Kurdistan 24 û ew ê ku niha li we temaşe dikin. Ez di wê baweriyê de me ku belê wek ku te got te pirsa te kir du aliyê hene. Aliyek dixwaze ku Iraq dûrî vî şerî bikeve ji ber ku karim bêjim Iraq ne amade ye ku derbasî nava şerekî bibe ji ber ku hêza wê ya bergiriyê nîne nikare rûbirûbûna Amerîka û Îsraîlê bike. Ev yek jî bi xwe karim bêjim rewşê aloztir dike li ser mêza danûstandinan ya siyasetmedaran. Her wiha aliyê din jî Muqawema Îslamî wek hûn dizanin girêdanên wî li gel Komara Îslamî ya Îranê heye. Komara Îslamî ya Îranê jî piştevaniya Muqawema Îslamî dike. Girêdana wan berdewam heye. Muqawema Îslamî ji roja ji roja yekem piştevaniya Îranê dike, piştevaniya Sûriyê kir, piştevaniya Hizbullah û Hûsiyên Yemenê jî kiriye. Muqaweme xwe dibîne. Di xeta wîlayeta feqîh de ye ew jî wek hûn dizane rêberê bilindê Îranê piştî şehîdbûna wî û piştre jî Mucteba Xamînaî dema ku ev posta wergirt. Peyamên Muqawema Îslamî li Iraqê hemû jî diyar e bi rastî ew jî derxistina hemû hêzên biyanî taybet hêzên Amerîka ji nava xaka Iraqê û karim bêjim aliyê siyasî ve rêkeftin di navbera Iraqê û Iraqê û Amerîka û welatên Rojava de heye rêkeftina Rokeftina di navbera Şîe û Kurd û Sunneyan de heye, her wiha pêkhateyên din, ew jî ku destûrekê Iraqî were avakirin wê demê îro jî serderiyê li gel wan welatan dikin taybet Amerîka gorî vî destûrî Amerîka karim bêjim hevpişkê vê vê proseya siyasî ya Iraqê ye. Em cihê matmayî ew e ku hinek aliyên siyasî yan siyasetmedar hene ku dixwazin muqaweme bimîne û piştevaniya muqawemeyê dike bi her şêweyekî be. Aliyê din jî ez dikarim bêjim Sûdanî hinek beşek ji çarçoveya hemahengiyê beşek ji siyasetmedarên Kurd Sunne muqawemeyê Qebûl nake û serderiyê serderiyê li gel vê yekê nake. Baş e. Hîn weke dewleta yasa zêdetir yanê çil pêşê ye bo we. Dewleta Iraqê û hikûmet yan jî bereya miqawemê evan û ke piştgîriya Îranê dikit li beramberî şerê Amerîka û Îsraîlê. Ez di wê baweriyê de me heger pirseke kesayetî ji bo min be wekû serokê desteya siyasî ji bo şepêla şepêla niştîmanî ya eşîretên ereba ez red dikim bi rastî. Ku ku biryar ji derveyî Iraqê be ya ji derveyî hikûmeta Iraqê be. Ez vê yekê red dikim. Em em piştevanî piştevaniyê û em dikarin bêjin êrîşên Amerîka şermezar dikin di riya hikûmeta Iraqê re ne ji derveyî hikûmeta Iraqê. Hikûmeta Iraqê heye, destûrê Iraqê heye, divê rêza van her duan bê girtin bi rastin. Eger rêzgirtina wan neyê kirin, em nikarin bergiriyê li ber welatê xwe bike. Tiştê me yê hevbeş li gel Amerîka hene lê. Em li ser xetekê radiwestin ew e ku em dikarin bêjin 50 60 70 ji sedî em dixwazin hikûmeteke Iraqî temam hebe ku serderiyê li gel îdareya Amerîka bike bi awayekî eşkere û zelal wek hûn dizanin bingehên Amerîkî heye serderî heye em dikarin bêjin Amerîka piştevaniya vê sîstema sîstema hikûmraniyê li Iraqê kiriye. Lê eger daxwaziya 70 sedê zêdetir jî wê yekê bit ku hikûmet û desthilat hemî destê hikûmetê de bit, çek jî destê dewletê de bit. Baş e bo çi rêk bi grûpa têne dan evê serederiyê di nava vê rewşa hestiyar de bikin yanî heta jêrxaneyên sivîl yên enerjiyê heta malên serkirdeyan jî bi xwe jî zanin li Herêma Kurdistanê jî hatine armanckirin. Bo çi li destpêkê ev rêke nayê te girtin? Heta hêz di destê dewletê de bit. اعتقد عندما جرت للتذكير يعني عندما جرت الاحداث Dema ku wek rejîma Sûriyê hate guhertin, Serokwezîr behs kir ku grûpên çekdar derbasî nava Sûriyê nebin, nava karûbarên Sûriyê be. Niha ev rêkeftin nehatiye kirin. Ev muqawemeya li Iraqê bi rastî guh li çarçoveya hemahengiyê û Serokwezîrê Iraqê nake, guh li wan nake. Ev bi rastî em karin bêjin ev xelekaya windayî ye. Heger ev xelek ne windayî ba te ev firokeyên bê firokvan û dron te nedîtin. Te êrîşên Amerîka û Îsraîlê li ser artêşa Iraqê û Heşda Şe'bî nedidît bi rastî. Ji ber ku ev xelekaya windayî ye, evana ev hemû kiryar hatine kirin. Ev hemû jî wek hûn dizanin Amerîka êrîşî van grûpan kir û Heşda Şe'bî kirin. Ev yek jî nîşaneya lewaziya hikûmeta Iraqê ye. Hikûmeta Iraqê heger bi hêz ba, Te esmanê Iraqê bi dronan nedît. Ev yek jî ez karim wê yekê berdewam bike. Heger serokê komar Serokomarê Iraqê ji Kurdan heba û serokwezîrekî nû yê hilbijartî heba em nedigihiştin Van çareseriyên karin bêjin çareseriyên kêm netemamkirî ku niha Herêma Kurdistanê tê armanckirin, deverên sivîl û deverên serbazî jî têne armanckirin em nedigihiştin vê deverê. Baş e. Rêkeftin jî di nêvbera Bexda û Washingtonê de hene. Çawa serêderî gel Zext û fişarên Amerîkî yên Ewropî jî tête kirin. Bo nimûne eger ji aliyê Iraqê ve hêriş li ser navçeyên cuda cuda yanî bo nimûne keftet nava bazineya şer de êdî Amerîka rêgiriyê li Îsraîlê nake bi keyfa xwe dê heta layanên Iraqî jî bordûman bike. Iraqê bi xwe jî heta nûke neşêye esmanê xwe û erdê xwe jî parêzit. Wî demî dê çawa şêt xwe dîrî şer yan jî esman û erdê xwe parêzit. Yani بحد ذاته السياسات Siyasetên şaş yê ku ku hêza Iraqê yan jî ew sîstemên ku niha hene ew sîstemên radarê Nikare Iraqê nikare girêbestan li gel wan welatan îmze bike. Niha li Iraqê Iraqê tenê pêwîstiya wê niha bi mêza danûstandinên dîplomasî heye. Pêwîste Wezareta Derve ya Iraqê niha ji vê demê li ser kenala we ez bêjim pêwîste û pêwîste Wezîrê Derve yê Iraqê delîveyek Pê were dan ku danûstandinê rasterast digel Amerîka bike, ev yek wê bihêle ku bihêle ku û pêwîst e grûpên çekdar jî li gel hikûmeta Iraqê bimîne ji bo ku êrîşên li ser artêşa Iraqê û Heşda Şe'bî û hêzên yên din çekdar werin rawestandin. Eger derfet bi Wezareta Derve ya Iraqê bê dan ku danûstandinê li gel Amerîka bike bê mercan, û ez di wê baweriyê de me ku ne ne firokeyên Amerîka û ne Îsraîlê û li ser esmanê. Iraqê hebe, wê xetek hebe di navbera wê cuda bike di navbera şerê dijî Îranê yên Amerîka û ev û Iraq nekeve Iraq nekeve nava vî şerî de ji ber ku Iraq nikare bi rastî bergê vê şerê vî şerê hanikê bigire ji ber ku Iraq ne amade ye niha divê Iraq li ser riyeke bi tenê raweste û divê dan vê danûstendin Baş e. bêne Ez kirin. ez dîsa bême bême ser yanê dewleta yasa bi xwe. Baş e rolê we çi ye? Hîn ku pişkeka zêde yên di nava hikûmetê de, hîn çawa diçên rolê xwe bibînin di kontrolkirina grûpên çekdar, Heşda Şebî bi taybetî jî. Yanî ew hêrişên heta evroke jî berdewam li ser Herêma Kurdistanê bo nemûne di van 31 roja de hatine kirin, hemî ji aliyê bo nimûne deşta Neynewayê li Mosilê bîne, ji wî alî ve moşek hatine arastekirin. Yanî ne ji derveyê Iraqê bîne, di nava Iraqê bi xwe de bîne. Bo çî karekê wisa nayê te kirin? Yanî tu şiyandanî ne yan jî bi dilê wan e ne bi destê wan e. Mebesta min xwedê serkirdeyên di nava dewleta yasayê de ye. Tekez îro ew bingehên ku dron û mûşek jê derdikevin eger ji Diyala be yan jî Bexdad be û armanckirina bingehên Amerîka yan jî yan jî ew bingehên Amerîka pêwîstî pêwîstî pêwîste serokwezîrê Iraqê li gel van grûpên çekdar li ser mêzekê rûnên pêwîste em jî wekû serkirdeyên Iraqê ew ê ku di proseya siyasî ya Iraqê de beşdar in ku ev 23 sal em di vî proseyê de ne ku pêwîste em li têgihiştinekê li gel van grûpên çekdar bikin. Ew jî mercê wan hene ev grûpên çekdar ew mercana jî dane hikûmeta Iraqê. Ev mercana jî bi rastî nayên qebûlkirin. Hikûmeta Iraqê nikare mercên grûpên çekdarên Fasîleyên Muqawema Îslamî cîbicî bike. Bes Berêz Ebdurehman bes eger eger nîv xolekê bû min bêjî bi reya we hîn wekî dewleta yasayê yani jî tu bi xwe jî weke serkirde di nava dewleta yasayê de grûpên çekdar kî ne? Yani ji bilî Heşda Şebî grûpên diyên çekdar me kî hene ku piştevaniya Îranê dikin di nava evî şerî de? Dîtina we terîfa we bo grûpên çekdar çi ye? Evên nûke hêrişan dikine hem ser Iraqê bi xwe û li ser Herêma Kurdistanê di nav Iraqê de. Destpêkê de ez dixwazim ji te re tiştekî eşkere û zelal bikim. Take grûpên çekdar ku dewleta yasayê tu grûpê wê çekdar nîn. Ez dixwazim vêya vê zanyariyê ji te re zelal bikim. Lê sîstemeke wê heye bi ser Heşda Şebî ve ser Heşda Şebî ve ye. Em Dûrî grûpên çekdar in. Ev grûpên çekdar Hizbullah, ketîbeyên Hizbullah, Nuceba, Seyid Şuheda em wekû dewleta yasa helwesta me gelekî diyar e, peyamê me hemû eşkere ne. Malikî, Berêz Nûrî Malikî wekû Serokwezîrê Iraqê jî berî niha kar dikin dema dema George Bush ê kur wî dixwest ku yasayê cîbicî bike. Niha jî piştevaniya yasayê dike em Nûrî Malikî çi çi dewleta yasayê û ew ê ku nêzîkî me ne jî wekû şepêla niştîmanî em jî nav de ne. Em naxwazin ku êrîş li ser Herêma Kurdistanê were kirin. Pêwîst e em li gel hikûmeta Iraqê bin. Piştevaniya hikûmeta Iraqê. Nûceba bi rastî ne li gel nerîna me ne. Nûceba dibêje em muqaweme ne, em ne di proseya siyasî de ne, ne di hikûmeta Iraqê de ne. Ev pêwîstiya wê yekê heye ku Sûdanî, Wezareta Navxwe, Wezareta Derve, Wezareta Bergiriyê û Îstixbarata Iraqê û Dije Terora Iraqê danûstendinê li gel Muqawema Îslamî ya Iraqê bi heta ku Iraq Berêz Ebdurehman eger kurtî bersiva min bidî, me bi vêt me nevêt çareserkirina vê rewşê Ji aliyê Îranê ve ye. Iraq jî xwe hemî dema nizîkî Îranê dîtiye. Heta di biryarên siyasiyên di navxwe Iraqê jî de serkirdeyên Iraqî gelek nizîkî serkirdeyên Îranê bûne. Çê berê çi jê nûke. Nûke hîç roleke avaker yan jî ya nêvbeynkariyê bo nimûneyên dewleta yasa jî serkirdeyên we peywendiyê di geliyên Îranê hene. Ji bo rawestandina şerî eger berfireh jî nebit, kêmtir eger ez behsa Iraqê bikim. Bo nimûne ev hêrişe êdî li ser Iraqê ji aliyê grûpên çekdar ve bêne rawestandin. Hîç peywendiyeke wisa avaker heye bo nimûne nêvbeynkariyekê hîn rola xwe bibînin? Ez karim Îran aliyê Îranê û gel Iraqê karin fişarê li ser van grûpên çekdar bikin ku her wiha lêvegera lêvegera me dema ku nûnera Neteweyên Yekbûyî serdana wî kir behsa wê yekê kir ku pêwîst e û ew çekên ji derveyî dewletê di destê hikûmetê bin, pêwîst e ev grûpana çekê xwe radest bikin. Serkirdeyên Îranê dikarin van grûpan kontrol bike. Hinek serkirdeyên Necefê jî hene, ew jî dikarin van grûpên çekdar kontrol bikin. Bihêle ku tevlî nava hikûmetê bibe û çekê xwe radest bike. Ne hikûmeta Iraqê jî divê karekî bike li gel Amerîka heta ku bikaribe van grûpan kontrol bike heta ku çek di destê hikûmeta Iraqê tenê de. Gelek spas Birêz Ebdurehman Cezayirî serkirde li dewletê Yasa Pakî rasta xwe hîn ji Bexdayê di gel me de bûn. Spas bû.